Kirin ku pêdivî ye seredana vê xelkê bête kirin û birastin ser pêdivî wan e yê serekî di vê qonaxê de ku ev kesa yê derketên ji we re bê tiştek saytara jê paret wan û tiştet wan û karet wan jê standin. Bes riha înay. Xwe bes riha xwe guskirka yê ewdî zêrê û çi jê hebûn û saret wan hema yê wekî dibêje em amiyet bêjinê pê xasê firêkirine vêrê. Vîca ev çende pêdivî wan zorin û xelkekê pêdiviye gelek mirov harîkar be gelvî xelkê. Derbarê pisyarê cenabê te em wek encûmenê parêzgeha ev ne care êkê care dibûrî jî ev qonaxa berdeder dît hatine vêrê ve ew jî me wek şibih lijnekê çêkiribî ya berwextî û me endamê tê wî ji lêjnê de hebî birêka hevalet me biraderê me endamet encûmenê parêzgeha Duhokê ku mutabeaka cidî bû haletê di van kesa bête kirin û bi tensîqaka ew dî gel rêkxirawet yê mehellî bête kirin. Yani ev pêngava û nike jî ama ser wê pêngavê em diçin helbet nefsî wextê de ev rike kombûnek hebû li parêzgeha Duhokê gel gelek ayînî Hanên ayînî. Ayînî û gelek gel rêkxiraw û partî siyasî niza encamet wê çi bûnî rastî bes ji min ve dê vê çendê te sohbet wergirtin vê qeyranê rastî. Nûke wek em wek civata encûmenê pêdivî ye pitir em mutabaa xwe bo van halete diyar kin. Rastî meseleka kesayetî ye çunku em pitir muhtem vê meseleyê de me mutabaat xwe yê kesayetî me yê dikirinî rastî em çûne ku gel kak rêveberê koç û koçbera me lîqa gel girê da û me zanî ka çi amar hene û çi arîşe hene voma mesele û çi hene şiyan bo dabînkirina Bo wana bêne dabînkirin. Mamosta te behsê amarê kir. Çi amar li ber destê te heye? Bar bike ew hindek amar ev dikeş koç û koçbera me standîn wek ev amarên iş dehê yaz dehê şeş dehê huzeyran heta nûke iş mîsil ew ê derketîn ne ji desta mîsil iş mîsil bi hudûdê 11342 aileyê derketin yan xêzanê derketin ew jî ne bes yetme mesîhî yetme mesîhî bi tenê 560 ew ê hatine tomarkirin 340 heta 360 ew xêzan hatine tomarkirin bes xilalê van her du roja xilalê van her du roja hudûdî yanî roja eynî bigirin heta şembiye wextê ew demê muhle xilas bî. Hudûdê pitirî sed xêzanê derketin û daxil bûne sinorê sinorê parêzgeha Duhokê. Her wisa gelek ji min ve dîv melumat min pitirî 250 xêzanê çûne dere Hevlêrê û bû deştê Nînwa jî gelek xêzanê çûne wara. Bes li vîrê wek ev amare yani belava bûn ser astê Duhok û Exziya û Newahî Duhokê yani sintir Duhok û Qeziya û Newahî Duhokê jî. Belê. Mamosta em bêjin pitiriya wan mesîhiyên aware bûyî hatîne parêzgeha Hewlêrê û Duhokê. Rêkxirawên civakê medenî yan em bêjin komalgehê me bi giştî tu bêjî çend bi rolê xwe rabîne bo harîkarîkirina wan a? Belê rastî me me gelek pêwendî kirin gel rêkxirawa civata medenî bo yani çareserkirina ev kêşe yan bo wekî dibêjin ku demekê kêm wext eleleqel ilacek bo vane bibînin heta ka sakinê wan serê van xêzana de çilê hêtin. Yê rastî wek eğitmeyê wek xelkê me ku ev rêkxirawet xelkê me tir agahdar bûn ku şiyan ew tişt bin lepana taban heyên û şin ku evan xêzana. Bidenê nuke me teqrîben wek rêkxirawa xêrxwaziya Aşûrî bi hudûdê 3000 aîle yanî wek erzaqê dayne û tiştayê dayne. Her hosa gelek rêkxirawê dî yanî wek esro û gelek rêkxirawê dî xelkê me li vîrê. Serên derabike me peywendiyek dî gel rêkxirawa Barzanî ya xêrxwazî rastî me pê kir ku şiyan ew jî tiştekî bo me yenî wekî dibêjin dabîn ken bo van xêzana. Bi rastî ev tiştek gelek kêm e yanî bi hecmê ev karê sate bi hecmê ev ev wez'a em ê lê yanî wekî me sohbete pê kirî berê nûke ev xelkê derketî bê çi ne. Taban ev wez'a wextê derketî bê çi ne û berê hingî ev muesesata hebin wî rê li Mîsil tehdîden bi xwe. Yanî mesela yanî îhtîmala ev ev meselekî pêk ve jiyan ew jî tesîra xwe hebûye rastî. Em dêne îhtîmala piçir em tewzîha ser ser dan. Vîca pêdiviye ji rêkxirawê dî jî pitir harîkar bin. Û ji layêne ew dezgehên hikûmî jî pitir em harîkar bin. Ji layênekî dî wek wek xelk ji bilî rêk xirab e. Wek xelk ew jî yenî rastiya û Rolê xwe rolê xwe dît û tehdîden di vê wextê de vê demê de ku yenî îhtîmal ev qeyrana mûçe û mamûçe û kêm ratib û ratib Kartêkirina xwe hebû ev jî. Ew jî kartêkirina wê bû mesela îhtîmala kêm Yanî ew ew edî hindê nehat yanî dewra xwe rola xwe neîna pitir. Bes yanî elhamdulillah kî dibêjin şîvekê baş bû û heta nûkeyê berdewam ev mesele. İnşallah. Belê. Mamosta ev karê tê de kirin em bêjîn ser bira Mesîhiya ku ev em bêjîn dewleta îslamî îslamî bêjîtin el Iraq û Şam Daiş. Daiş. Erê cenabê hewe çawa dibînin? Yan em bêjîn hên weko Mesîhî çawa dibînin? Erê ev e Îslam e, ev ê bi serê hewe tînîtin, yan jî ev e tenê bin perda Îslamê ve ev tişte tête encamdan? Bi rastî ew bi xwe bi navê Îslamê diaxivin û bi navê şerîetê diaxivin. Çimku Îslam bêjîtin em hemî dê pêk vejîn. Em hemî dê pêk vejîn û ayeteke Quranî dibêjtin, La tedxele beyte geyre beytikum dûne en teste'zine û teste'nis. Baş e ev e nûke ev e me dîtî heta nûke ku Tên herfin nûn ser xaniya dinivîsin ku ev e Nesranî ye û ev xanî bû bû milkê me û ev xanî bû me ye. Bel. Yanî ev e ev e baş e nedî jî meselen ev ayeta di Quranê tê ew dî te. Mesela ka diya hey pitir yanî îhtîmale me wek wek xelkekê ku kildanê Suryanî Aşûrî pitir ev mesele di ser me de ye çimku em Wek dibêjin kêm kêm neteweyî ne û çi arîşet hosa û rêdanê hosa bêne ser me pitir belavet bitin û rol xwe pitir dibînin ku şiyanê me çend gelek in em şên xwe bigehîne yanî dengê xwe digehîne dinyayê xêre. Kêm neteweyî tu bînî em bijîn egerek bîtin ku ev tişte bête serî? Fe'len kêm neteweyî teban egerek e ku te bi şiyan nînin te Ew îmkaniyetê ceyş û ew dî te nînin tu dîfaaş ew parêzvaniya tu ji xwe bike yanî. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Barzan demê te baş. Selamu aleykum. Selam û rehmetullah. Êvar te baş birayê berêzim. Ser çawan baştir. Birayê berêzim her çende taze kirina kanaleka zor li tewereka tênegihiştibûm. Belê. Belam ez zanim li ser awarekanî Mûsila be giştî Belê. be taybet mesîhiyekan Belê. birayekanî mesîhî. Belê. Min bo بۆ مامۆستای بەڕێز بۆ برایەکی بەڕێزم وەڵامەکەم بۆ ئەوەیە هیوادارم وەڵامم بواتەوە ئەگەرش بە زمانەکەی سۆرانیم تێناگا با بیکەم بە بادینان. نا من دەکەم بە بادین تۆ فەرموو. کێشە نییە ئەگەر بە سۆرانی قسە بکەم وایە؟ هیچ کێشەی نییە فەرموو. من بۆ ئەو برای بەڕێزم ئەڵێم باشە ئێوە ئەم ئاوارانەتان هێناوە ژۆرە هێناوتانە داخلی هەرێمی کوردستانتان کردووە ئایا چ گرێکتان وەکو ئەوانەی لە مەجلس محافەزەی دهۆکەوە ئەمڕۆ دانیشتوونە چ گرێکیان لە ئێمەی هاوڵاتی بادینان کردۆتەوە ئەمڕۆ کە قەیرانیان بۆ ئێمە دروست کردووە ئەم ئاوارانە ئایا ئەم ئاوارانە شوێنێکیان بۆ دابین کردووە کە چی بۆ من کێشە دروست نەبێت بۆ من قەیران دروست نەبێت کە ئەچم بۆ ناو بازاڕدا تۆ بچەند بڵێی ئەشیا هەر یانی لە حەد دەرچووە. گرتووە، ئەشێ بە کەیفی خۆیان تەسەروفات دەکەن، ئایا ئەمە کێشەی ئەوە نییە؟ کێشەی ئەم ئاوارانە نییە، ئەم ئاوارانە سەبەبی ئەوە نین ئەمڕۆکە قەیران ئەمڕۆکە بادینانی کوردستانی هەموو گرتووە بە تایبەت بادینان چونکە من کوڕی بادینانم. کاک بارزان بەلێ کاک بارزان بەس ئەز پچەک تەوزیحەکی بدەمە برادەرێ خو ڕاستە بابەتێ تە گەهشت ئەم بیژین پسیارە دە چ بوو لێ ئەبروکە ئەم بێژین بەرتەنگیەک ئا چێ بووی ما هەکەر ئێکێ دەرگهێ تە قوتە و هاتە بە دەرگهێ تە تو ناحەوینی یانی ئەڤ ئەم بێژین تشتەکێ وسا مامۆستای ژی گوت گازیا خو گەهاندیە مە تەبیعی پادێ چنەکیرێ مانە وسا چنگی ئەم بێژین شنی ناڕەبیتن سنورەکێ بەزینیتن و شوەڵاتەکێ دەرکەبیت هەر ئاوارەی ئاوارەی وەڵاتێ خو بوی ئەڤە یانی ئەڤە ها ئەڤە تشتەکی سەیرە تو ئاوارە بی و هەر ناف وەڵاتێ خو ئەڤە تشتەکی سەیرە باشە ئەڤ خەلکە بچیتە کیرێ ما تو ژی نەتگەل هندەی. من زۆر ڕێز و احترام بۆت ئەوەندە بەڕاستی سەوتەکەت نازانم بۆم نایە بە دروستی بەڵام قەیناکە ئەگەر ئاوارەکەش بەس ئەوەندە تێگەشتم لە ئاوارەکە ئاوارەکەی خۆمە بەڵام قەینا بە سەرچاو بەس ئایا من دانیشتوونی هەریمی کوردستانم بە ڕەسمی دا ئایا وەکو محافەزەی دهۆک چی کردووە بۆ من کە چی ئەمڕۆکە قەیران بۆ من دروست نەبێت گوتمان قەیرانی بازین کێشەمان نیە بەس ئایا قەیرانی قەیرانی ئەشیایەکانی ئەمڕۆکە لە بازاڕ بیکڕم یانی بەڕاستی گەشتوە ڕادەیەکی ئاوا دە بەڕاستی من زۆر بەداخەوە ئەڵێ سال بە سال خۆزکەمان بە پار من ئەڵێم لێرە خۆزکەم بە محافەزەکەی پێشی ئێستا کەچی ئێستا قەیرانێکی گەورەتری بۆ من دروست کردوە بە چەند بە چەند ئاوارەیەکدا من بە بە بۆ برای بەڕێزی ئەڵێم چۆن ئەمڕۆکە تۆ دەعوای دەعوای شتێکی گەورەتر ئەکەی بە چەند نەفەرێک بە چەند هاوڵاتیەک ئەمڕۆکە ڕووی بە ڕووی بە دهۆک محافەزەی دهۆکا کردوە هاوڵاتی ئاوارەکانە ئەمڕۆ قەیرانە گەورە دروست بوو ئایا چۆن تۆ شتی گەورەترت دەکەی؟ چۆن توانای ئەوەت هەیە؟ هیوادارم وڵامی ئەم ئیشەڵا وەڵام دەداتەوە کاک بارزان زۆر زۆر سوپاس بۆ تۆ لەکەڵک چی لەگەڵمان بووی کیت گەلمە با بێژە ڤانی کەرەم کە سەرچاوێت من سەرچاوێت من فەرموو. زۆر سوپاس فەرموو. سوپاس. بالنسبة مسيحيون کو ئەوەرە بوون دەربەدەر بوون شنەینەوە بشمیسل. بەلێ. خودا تشتەکی ڕاستین نە تشتەکی یێ دیانەتا بسڵمانایە و یا هەر دیانەتەکە بیتن چونکی قورئان بێژتن بێژن لا لا من عربی و عجم الا بالتقوى مش هەر کەسێک سەر دینێ خۆ بێژەن دی مەسیحینە ڕاستی یعنی یعنی ئەجداد و ئەجداد وا و وەکی بێژن یعنی کەڤنترینن میسر دا دهۆکێ دا هەرێما کوردستانێ دا الحمدلله بۆ کیشینا چ فەرق و جودای نە بەینا مەسیحیا و بسڵمانە مەرین خوتێ مەکی برێتێک ئەم چین ئەم چرانسێکین ئەم یعنی پێک بەتێن و چین و پێک بەت گەڕین و سڵا عیدانیای بلو پیروسێن ئەو تێنە دەسنا ئەم تێن چنە دەفۆ بەس ئەم تشتێکی کو داعش کری ڕاستی نە تشتێکی دیانە دیرە دیانە دەمە ئیسلامیە قورئان وە نەگوتیە کەس وە نابێژن. ڕاستە. بێجا ئەم داخوازا لێبوردنی ژی ژوا ژی تێن ئەو ژی وەکی بێژن بلا نەبێژن هەما وەڵا قورئانە وە گوتی ئان یا گوتی لازمە نە کاک با بێژوانی بەلێ مێڤانێ مە ژی ئاماژە پێ چەندی کرد کو ئەڤە نە سلۆگێ ئەم بێژین ئاینی ئیسلامیە. ئەم یانی ئەم گەلە پێ نەخوشی ڕاستی ڕاستی ئەو ژی هەر برێت مەنە و بەلێ دەستت عێراق ژی ئەو ژی بەشێکیش بێ عێراقیش بێ کوردستانیش هەمی محافظات عێراقی نە. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بۆ تە با بێژوان. سەرچاوێت من پەیوەندی خود. سەرچاوێت من ئاخڤنێ تە گەلەک جێ خودا بوون. ڕێزانت گەلمە؟ ڕێزان نەما؟ بەلێ. مامۆستا کاک بارزان گەلەیاوی ئەو بۆ بێژتن وەکو جڤاتا پارێزگەهێ هەوە تشتەک کریە کو هاتنا ڤا ئاوارە ئەم بێژین چیێ دیێت بەری ڤێ گاڤێ ئوو برا مەسیحیا ژی بێژت هەوە تشتەک کریە کو کۆنتڕۆڵا بازاڕی بێتە کرن یانی مادەم ئەڤە هاتن بێژتن جڤاتا پارێزگەهێ چ ڕۆلەک هەبووە کو ئەڤە زەڕەرێ لمە نەکەن ئەڤە. فعلا تو زانی وەکی دبێژمە تە نە بەس ئەڤەنە بتنێ یانی تو زانی خەلکەکێ گەلەکە یانی دیهیژی ماف سوحبەتەت کری ڕاستی کو مثلا مثلا هندك كسا بخو استغلال ديتيا. فعلا استغلال يعني كو مثلا ايجار خو بلين كان وايجار احتمال شي قبل تشتي خو گران كر. بسي ورقه وشهر ورقه دي كان هشت ونه ورقه يعني اف مسألة كده ومسألة دي استغلالك تشتي خو گران كان اف مسألة فعلا يعني ما تشوف ديريك وصايا كري كو افتشت استغلال كان ما تكون بوني داجي ما افتشت طرح كري راستيك و يعني استغلال في چندنا ادا كرن يا دويك و صحبتا او دي كري يعني كيچو چد بن كوچو كوجبرا يعني مديج هند اف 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 صحبتا كري راستي خلال كومبونو دخوي اعتيادي بيد فيا هذا. Ku tewzî'a lîcana di ça ser ête tewzî'kirin û çi lîcanê yê heyîn yê zerûrî em dane nê ji eve jî bû ji lijneka yanî zerûrî ku ji bara bi îtîbara yanî xelkê ji Sûriyeyê hatî û xelkekê ji eve ji Mîsil û û ev halete dibite teqrîben ya ya berdewam ne ne yanî Iraq Husayê ew dî yekê tê de nîne yanî ji mesela emnahî û ew dî pitir qesta van van deverê pitir emnî tê de ew dî ne yanî pitir tadiin. Vêca ev ê meseleka ew dî ye. Ya duwê yanî ku em wek Encûmena Parêzgeha heta nûke yê rastî ev e demê heyvek teqrîben me me teqrîben me ew dî dixwe kirî me pêm gavek dixavitîn. Ku mayne girêdanê peyrewê navxwe heta noke yanî me me heta me temam kirî mesela pêdivî te wextê ye û dî wî peyrewê navxwe em şên kareke bikin em şên şûlekê bikin ya ya rêkxistiyê rastî. Belê. Bavê ji vanî jî em bêjin tenê dilgiran ya wî bû em jî amaje pê çendê kir ku ev e ayînê îslamê pîroz Îslamê ebed gel vî tiştî nîne û wekî gotî me herdem em birayê têk bûyne destê me Felen ev jî bo babjivanê rêz û îhtiram bo kesê wî biyan ku me jî ev sohbete kirî gotî ku di Quran de ev tişte nînin yanî ev bi navê Quranê taxivin û tenfîza wê tiştê ekîd e yanî yanî dibe me te meqsed çi ye yanî pitir ka di çawa û di pitir çawa îdeolojiya xwe bo kesekî yanî yê feqîrî jor di ferz kin yanî ev ye meqsed yanî îhtîmala birêka elmaniyet pitir neşit tesîreke li xelkekê pitir biket bes îhtîmala ev rêkit hene pitir dewr xwe rol xwe bibîntin. Belê. Mamosta hewa gaziya xwe gihandiye em bêjîn layenên ku ji dervey Iraqê weko ku evî zirûfê vê gavê yê Ku bira mesîhiyên parêzgeha Mîsil tê de diborin hewe gaziya xwe gehandiye layenekê yan ne? Belê mamosta ew bi xwe tu zanî yenê wekirê xirawet yenê dewletî pitir agehdarin ser vê ser vê ayendê çi dibit ser vê haleta Mîsil yenê Neynewa bi sora am e. Bi rastî em em şîweka pitir giştî Behsê wekî dibêjin daxwaziyeka hey û fe'len ev daxwaziye îhtîmal te pisyarek dî jî hebin bo vê çendê bes em dê pêşwextê em dê behsê ew paşwextê em dê behsê van mesele mesela parêzgeha deştê Nînewa. Yanî ev e ku daxwaziya me ji wan rêkxiraw dewletî ne ew e û ser van daxwaziyê me vêt em metlebek me hebitin, me daxwaziyek hebitin. Ev daxwaze ku çareserkirina ev mesele, ev ev qeyrana nukeyê çî dibûn û îhtîmal ne nuke ev dê di pitir vekiştin jî yanî. Ew e ya me ku dabînkirina parêzgeha deştê ew deştê Nînewa taban ne taybet e bo Mesîhê çunku ew tê de cihên birader me Êzidî ne û yê Şebek in û yê Yanî ji aynê dîne yanî îhtîmal e. Vîcevit evel ew diya xwe hebitin xusûsiyeta xwe hebitin bên yanî bête kontrolkirin ji nayê emnî ve yê ji nîv dewletî yanî dibêjin. Bele yanî ji hîmaya dewlî ye. Dirist e zor can e. Mamosta em dê vê peywendî wergirin Kak Nesîm ser hêla peywendiyê. Kak Nesîm dem baş. Dem baş kak Bilgin. Serçavên min zor zor spas eker dengê kak Nesîmî piçek bilind bibî. Bi rastî destpêkê em destxweşî li hewe dikin, destxweşî li desteka kargêriya bernameyê Êvara Badînan bi taybet bo te kak Bilgin. Hemî gerehên hema rengî û hema corî di bernameyê xwe de hinê diparêzin û mêvanê te cor û cor hin tînin. Zor zor spas. Babetê ev rokê jî gelek ya giring e û em ev rokeke xweş e ku kak Lînos em ser şaşa Badînan TV em ê dibînin. Zor spas. Destpêkê berê em babetê xwe pitir yanî em rûnkirinekî bêne ser bervederê Mesîhî. Bi rastî min divêt ez tiştekî bi rastiyê bêjim ew desteka kerdîrî ya nîya civata parêzgeha Duhokê desta şên bijimê navekî lê bidanim desta qeyrana ye. Belê. Çunku ava ji destpêkê heta diga tê di nav qeyrana benzînê nav Zirûf welê hatin. Berdedera ye û lê umêd umêdewarên ku ku Pişiyanê va gencên me wekî Kak Mînûs û hevalê wî ku pişên va qeyrana çareser tên sivik ken ber xelkê me û ber berdederê me ku ew jî her xelkê me ne û her kurê vê minteqê ne. Bi rastî sebaret babet ez bînim yanî qeyrana mesîhiyan ji vê gavkê dest pê nekiriye lê ji mêjeyê dest pê kiriye. Di Iraqê de her piştî 2003 ev guherîne çi bû di Iraqê de çi ji Bexda bû çi ji Mûsilê. Em neşên bêjin pênc sala dîfek ve mesîhî bi aştî û aramî neşên ser erdekî bijîn. Yanî bi rastî pênc sal dîfek ve neşên. Yanî em îca baş min ser dêrevin biçin deşta Êlihê ji deşta Mênadê ne Dihokê ji Dihokê îhtîmale dibe xaric vekin. Yani ev alîşe gelek ya mezin e. A nizanim yanî boçûna min yanî vê gavkê bi çi ev serê mesîhiya têtin. Çunku mesîhî ti cara nebûne layenekî têkvedana rewşa Iraqê yan rewşa herêmê her çi erd e. Çunku bilekis layenekî xêrxwaz bû, aştîxwaz bû. Hemî gava mesîhî şên jiyana xwe berdewamî bidene di nav her rêjeya mezin a miletek dîtir. Çi bisilman bin çi xeyrî bisilman bin. Û em yanî em fakter bûn. Û em egerê hindê bûn ku ku welatê xwe em pêş bêxînin di hemî ast û di hemî biyavê de. Ev rike bes tenê min dêtin ez nameyekê bigihînim. Berî em daxwaz ji Rêkxirawa Civaka Nîvdewletî, berî em daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistan bikin, berî daxwaz ji Rêkxirawê xêrxwaz bikin ku harîkariyê bidene va xêzanê berdelê di nav kewdanê di nexweş de ew ê hatîn ku ku xwe dike stûr ke zêrê yê bi destê we de yê înandîne derê, parê ji derikê te yê înandîne derê, seyarê te yê jê standîn. Ev rike em daxwazin ku nişkê xwe em vekin, em sehkêne vê arîşê çawa em dê çareser kin, xwe ji destpêka wî heta dîmayîka wî. Yanî ne her ro ev rike çaresiyê çareseriyê me yê dikatî bin. Ew çek grûpê çekdar, ew grûpê îslamî, dewleta îslamî yê dîse Îstînade ser hindek deqek Quranê de yê kirî ku ev rike Mesîhî naçibî bijêtin li Mîsir, yan dê bisilman bit, yan dê dê cizye detin, bacê bidetin, yan jî dê derkevit xwe tiştekî gel xwe nabe û eger bimînî bi serê hête serjêkirinê pişîrî. Yanî eve eve çi erda çi mêjûya eve ev kareseta yê bi serê Mesîhiyê de hatî vê dîmayîkê de me em li wê barî de nebin ku bête kirin. Çunku em ev rike di Iraqê de em ê di wê barê de ku Iraqê me Iraqekî federal e û demokrasî ye û berev qanûnê ve û dewlet qanûn elesasî ye. Kak Nesîm me û text ne. Ke hêza hikmetê bû çî neşe berevanî ji Mîsil bike ku ev rike mesîhiyet me yê bêne berde der li Duhokê de. Daxwaza min ew e ku şermizarkirina va kiryarê yê hatîne kirin, a keftarê hatiye kirin ji layê Heyet Ulema Muslimîn Herêma Kurdistan bête kirin û têbigihînin xelkê me eger ayetekî hebetin dijî Mesîhiya Ewrope ku bêjit Mesîhî çênabitin bijîtin yan bisilman bidene lê ev ayeta ne bo vê zemanî ye û diyar ketin jê cuda ketin ku kîşkî Ewrope yê vê zemanî gundî Kak Nesîm ez te piştrast im ku çi ayet nînin ku bêjin Mesîhî naçibît bijîn gel bisilmana çi tiştê wesa nîne belku berovajî ye hergav ayînê Îslamê gotiye em dê gelêk jîn û Naçê bî te'dayê jî ser hîç layenekê bête kirin. Zor zor spas bo peywendiya te. Hikmetê bikin. Belê. Bes destxweşiyekê rolê hikmeta Herêma Kurdistanê kir ku xwe ji bo yarek xweşker bû. Hat nav van xêzana ev rike jî her kombûnekî li parêzgeha Dûkê Rêzdar Ferhat Etrûşî li gel mamostayek ayînî bi mesîhî û bisilman û layenêk me yê siyasî yê Kurdanê Suryanê Zor zor spas bo. Bi kesî serindeke ku arişêk war dihêne Bifikirin dêne çareserkirin hemî şêwe dê harîkar bikin. Zor zor spas bo te kak Nesîm. Spas û spas bo mehvanê we Rêzdar Şiralî. Serçava serçava. Belê mamosta kak Nesîm ez bêjim destê xwe dan te ser tiştekî gelekî giring ku ew jî em bêjîn li sala 2003 yê demê em bêjîn ku dibêjin Seqût Bexdad. Li wî demî Mesîhiyên Iraqê pitir ji milyonek û nîva bûn. Û vê gavê pîç pîçe kêm bûn û ev rêje em bêjin gelek berev kêmatiyê ve hat. Erê tu dibînî ev e ev vê gavê awarebûna Mesîhiyan di vî wextî de dest pê kiriye yan jî li sala 2003 yê dest pê diket û dest pê diket û em bêjîn qebrek bo hatiye kolan ku heta ev rûke diristahî kefte tê de. Zanî mamosta destpêkê ku Kak Nesîm zor spasiya wê kir. Biraderek e û felan di vê qeyranê de ji destpêkê wekî dibêjin agahdara wî di vê meselê de ye. Yanî pitir rojnamevekan e yê muxtesab şûlûxê felan yê yê were ne ixtisasî ye jî bes ev kareyê kiriye karê xwe yê serekî yê rastî. Spasiyeke germ bo wî dikem û hêvîdar im ji xelkê me jî dî yê çi ixtisas dî bitir îhtîmamê bidene Vî çendê. Nisbetî pirsyareteyê berêz taban ev em bên bibînin ku ji 2003 na wela berî 2003 ev ev arîşeyê çêbûn. Bes şîwa şî bûn yanî ne ku birêka yanî Wekî vê bûn yekcarî. Em bên piştî 2003 wextê te gotî canabê te adî kirî ku milyonek û nîv bî احتمال پتر ji milyonek û nîv belê e beznokê hatiye berê 500 600 هزار kes pitir ihtimal e. Yani ev ev adî mefruza zêdetir bilê hatir ba çünkü متوسط الاعمار pitirش وفيات yani اكيد او بس تزاني يعني چه عمليات يت او دي العراقي تشيبون يد منظمة العراقي تشيبون بتر وك ام وك خلق ما ضحيات هندي دوي بتر ما تضحيات الداين بتر ما أه وقت بيجن امد بونا ضحية في هندي. قالك خلقي ما أه بونا يدبونا أه وقت بيجن اداتك بخطط وتنفيذ واليات قالك اف اف او دي شب نوفي دولة العراق الاسلامي او داعش بيجنا يوم نوفي آه ارهاب بخو يوم نوفي دولة يوم نوفي القاعدة يوم نوفي الاودي يعني قالك قالك اودي هات انسر العراق دابورين ونبس الميسل. طبعا افش بخدا يقرتي خلق البغداد كان بدي في احصائيات تبري انه كيف كان بين وانه كان من كان البغداد. هكذا تبي حطت بجاه ميسل. الحمد لله دشتا ميسل. يعني بتر يا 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 راحتها إيش إيش لها مناهي مسألة كوديا هاي يراستي وبدي ام ام أو دي ام دبراستن كو مسألة تشجيع افان ريك خراود نيب دولتي يعني بياني كو اف خلكب دركبت. آیا اوه اكيد مخططك اقليمي يا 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 دي في مسألة دي في چند هاي. چونكو نه صب صنايع بيد منظمة كي درجات خوفكت وك يو ان وبيشتا خلق ما كرن كان ام دوا بنا أمريكا دبا بنا فلان عرض فلان دولة وفلان دولة استراليا. مخطط كريا افاجي مخطط كريا فعلا. نبو هنديك وبنات خوشي نكو بد خوشي ده دهيل نوير فترة كيم بيشتي هنگي ادبرد هرب خوش حكي شو لك افا چند حالت پیدا بون. ناورد خازياما و هفياما او بو او چون برینو که ام هجرة معاكسة بو چي بكين كو بين زفرن سر عدد خو سر ملكت خو چونكو ام الميسل. او او دشتي نينوا اوه نه ساله و ده ساله. اوه بخت آشور و بابل و بري 4000 سال نيد نكنه يعني اوه ام نكه وقت بيجن آه صب صناهي. بين بيجنا مورا جزية بدن كو ام ام ميفان في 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 باريس نعم خدانت وی عردینا ام اصلی سرکت وی عردینا نعم ميفان دانش نكاد بيجنا ما ورا جزية بدن سر عرض اخو. اوه قالك مخططات هن فعلا فيت بين دست نشان كرن واحتمالا يعني اسبتر قالك واضح وقالك صريح مجي بان مسألة توصا أه راستي امد ديفان مسألة توصا تقارن. يعني يو ان دلو دلوانا قالك بخلك ما كوبين بدون عردكي باش. دون الامريكا هاي فقدو هاي فراتب بدنا هرا باشي بخصوص حكي شو لك وشو لنين في ازمه اقتصاديه يعني يا يا عالم. يا يا العالم تشيبو تقريبا. او شو دستوانا كيفن باش مجبور بن بنافا تشتو ملك وخاني وتشتو خوي تفريك تفروتن ويتشونا دس دس قطع ويريد كرين. والويري جيجيونا من افا بونا مانوا. في جافيت افا مقصدش مطلبه ماك ووقت ام داخازيا اه وقت بيجن پارێزگاه دەشتی نینەوە و مشێن وەک خەڵکێکی ئەمە پتر دیارن و ئەو عەردە ئەم لێ بژین پتر ئەم استثمار و پتر وەک ژیانەکە تایبەت و خۆش تخنەوەی عەردێ ئەوە وەک عنکاوە نموذجە کو پتر اف شركات نيف دولتي پتر قصتويرت كان. راست ما ما قالك وقت بيجن تحفظات هن سر مثلا عنكا واجي بس او انا وقت هندي احتمال مشن مدى خاص كان بو برنامج مشن سرفا مسألة الصبح كان. بله مامۆستا تا گوتی نەوەختی هندێ ئەم وێری بجهپێلین و ئەم نەمێوانین و ئەڤە ملکی مە فعلا ئەم تشتە هەمی ڕاستە. و وێتن هەندێک خاڵ بینە دیارکردن جەنابێتە ئاماژە بکرد. کی دێوا خاڵە دیار کرد؟ کی دێوەکەتن کو بو خڕەکە دیار کرد کو ئەڤە جهێ منە؟ نه ئەڤە جهندێ شنی ئەس پارەی بدەیم حتا الوێری بشیم. شنی ئەس یان ئەس بژم دیانەت ئەخۆ پێلم حتا ئەس وێری بژیم ئەوەکو مێوان. کی دێوەکەت حتا بخواله بینە پاراستن و دیار بن؟ فعلا وقت بيجم بسرك جي خدايا خلق سركي بدفيا. Wekî dibêjin rêkxirawe dinyayê xirê bizanin ku em wek me bête hesabkirin ku wek şeûb esîl e. Çunku li dinyayê gelekê heyên şeûb esîl e û bi çavekê sehkinê û rolekê didene di jiyanê de û di dewleta xwe de. Heta eger xwe kêm mabin jî. Xwe kêm mabin ew ji ber çi dibêjine yanî şeûb el esîl e çunku ew ê kêm diban bes ew xwedanê di erdê ne. Tarîxê û mêjiyê wan e ê diyar e ku ev kese vê tiştekî wisa bê biketin ne ku me hesab bikin muwatanê ji dereca duê. Paşê dibite rolê hikûmeta merkezî û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî. Ev e ne mesela yanî girêdaye bi kesekê yan bi xelkekê yan bi adiyê. Vê di kerameta vê xelkê çi len mîsil bitinî çi li Iraqê xir e. Vê diyar ken. Yanî ku ev şe'be şe'ûbit esîl in û vê wisa qîmeteka bidenê da hîfaza li kerameta hiqûq xwe dikin. Belê mamoste. Belê. Tu bêjî eva ku vê gavê parêzgeha Mîsil vegirtî ku bira Mesîhî em bêjîn tê de aware bûn ya li wêrê xwe bînin mêvan tu bêjî cihên dijî yên Iraqî venegirîtin? Heker em ser vî dest û darî bi rê ve biçîn. Bawer bike heta nû ke em ê dibînin yanî xîlala ve adiya. Yanî mîsil vî sanahî vî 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 arêja sa mîsil ket û çû berev Tikrît û berev gelek erdê dî bin kontrola hikûmeta merkezî. Diyar e ku hikûmeta merkezî çi ew şiyanit emnî neşit kontrola xwe ferz ke ser van erdê hosa. Îhtîmaleka mezin ê hey vekê ji erdê dî jî. Bes eve dîtnamên girêdaye birîdanê siyasî yên girêdaye li pitir wazeh be qeyrana siyasî. Piştî hilbijartina heta ke çi hikûmete nehate teşkîlkirin û û mesela ya kesayetî ye ku mesela xwe dîme ku serokê hikûmetê hikûmetê û yanî ev qeyrane siyasî eve jî ew dî dixwe vê di berî heleka emnî heleka adî top û û û û û qadîfe pavne wan wan ew digerin wekî dibêjin. Vê di heleka siyasî hebetin paşê ev helet emnî van erdê tosa bibînin. Vîca em wekî dibêjin hêvîdar in ku vê kêmtirîn dem heleke siyasî bi wan ew dê bibînin. Belê. Mamosta tu bêjî welatên rojava li vê kiryarê bêdeng bin eva ku bi serê bira mesîhiyên parêzgeha Mîsil hatî? Tu bêjî xwe bêdeng mînin yan tu bêjî dê wana jî rol hebîtin? Yanî tu zanî ev ne cara yekê ye ev qeyranayê çê bûn sîwa an wekî me gotî 2003 teqrîben 2004 û û ev çend qeyran ser vê xelkê re hatî teqrîben hindek yanî reng û reng e gelek dewleta pitir îstîda xwe diyar kir ku em şên harîkariya bikin yan wextê we bi zivirîne belkî berî. Hinde dewleta dît henî rastî yanî Ya mane mewqifê heyadî ya standî û mewqifê Bes çi tiştê çaverêkirî nîne heta Nîne heta nûke min tiştekî wisa ber çav nedîtine yani rastî yani ku Zor can. bitin. Em da vê peywendî wergirîn kak Nemrod. Dem baş. Dem baş. Alo. Alo dem baş. Peywendiya kak Nemrodî nema digel me mixabin hêvî dikem ku bişêtin zîtirîn wext peywendiyê Digel me de bikete ve. Mamosta, bi dîtina te DAIŞ çi ji bira mesîhiyên Mîsil vêt û destê kê li pişt e heta bişêtin va tişta biketin? Bi rastî em dê niş pirça divê ji pisyarê te ku destê kê me yanî mulahaza hindê dikin ku hinde dewletê deroberit me Pitir destnîşan in teqrîben ku dema van munezematê Irhabî yê fikrî ew dî yanî pitir Qeter, Siûdiye, îhtîmala Tirkiye jî jê bigirit û gelek dewletê dî yanî kombûne ev jî meseleka mezhebî ye yanî ku neteweyî ye teqrîben. Yanî dema vana Ji layê van dewleta ve pitir tête kirin. Pitir tête kirin rayê me yanî çunku dîtina me jî xilalê yanî mesailê siyasî û kanalet ew dî jî Ragihandinê. Felen eh kanal ragihandin û mesela mewaqifê siyasî jî taban Belê. Mamosta çi bira mesîhiyat bêtin em bêjîn DAIŞ? Tu zanî wekî me bidayetê ku em ev tişte sohbeta kirî me got pitir ji meseleka yanî Nûke ne bes mesela da Mesîhî ye. Tu bê bigirî ev kêmneteweyê dî jî yanî wek şebek, wek êzidî, wek tirkoman wê dî jî yanî ev qeyrana teqrîben ji wan e jê girtin. Ku ev e îhtîmal e ku meseleka neteweyî bîtin yanî ne mesela ku ev e sunne û şîe ye, ne mesela ev e diyanet e. Yê me diyanet e wek mesîhî û ew dî. Pitir ev kêmneteweyî wekî me sohbet pê kirî dengê wan e digehte dinyayê xirê. Îş mesela bite şerê sunne û şîe û îhtîmal e du kesa mesîhî bêne kuştin yan ev fetweka hosa bête derêxistin. Pitir di rolê xwe bibînin û pitir di dewrê xwe hebitin bo mujtemea dewlî ji du mendeqet ji mendeqet ewdî yê bêne meselen qesfkirin yan ewdî kirin. Ewdî xwe nabîntin gelek wek em erebî bêjine pitir tesîra xwe nabitin. Belê. Mamosta. Belê. Derêxistina bira mesîhî em bêjîn me kirine derê yan ciziyê bide yan jî em bêjîn were ser xêr diyanet. Babo ev e çû heta wêrê. Lê xirabkirina dêr û kenîsa di heman dem de te kirine derê û te cihê wa jî xirab kirin û te milk û malê wana jî bi xwe bir. Tu nabînî ev e wekû nameyekî ye, wekû rîsalekî ye digehînîtin ku meselen nevê tu hebî, nevêtin mesîhiyet em bêjîn Xelkê mesîhî her li vêrê bîtin. Heş esas ne ku careka dî biziviriye ve belê dêra te ya dirist e, kenîsa te ya dirist e yan em bijîn milk û malê te yê dirist e û kesê destê xwe nekiriye û hîv hat va li ser. Tu zanî wê rastiyê bidayetê ku ev tişte çî bil ewdî bime kariteka beşeriyê teqrîben. Û daxil bitin tethîra irqî yanî ya ewdî çunku pêkvejiyanek hebî li van van Parêzgeha pitir bêjin yan va mantiqa ku nebûna ev renge çunku ev êdî cûdeka renga dihatin çi mesîhî bin çi sunne bin çi şîe bin nebûna van yan tethîra irqî ya van êdî ya ekîd e ew pitir qesda xirabî biketin. Vîce çi xirabkirina dêra, çi xirabkirina meselen athara xwe athara jî athar baş e çi eleqa bi aliyê ve heye. Yanî ev mesele wisa gayeta wan a îdeolojiya wan de çi ye ku xirabkirina ne avakirîne. Ev heye meqseda wan e. Vîce xalîkirina ev manteqe ji mesîhî ev e tiştekî teqrîben defme wekî dibêjin ev e karîseka însanî ye, karîseka beşerî ye. Bedewist. Mamosta, Patriark û kenîsên Mesîhiyan heta vê gavê em bêjîn piştî Efrîdane dirist bûy, çi pêngav havêtîne bo çareserkirina vê kêşê? Hewa agehdarî ser heye ku tiştek hat bîte encamdan? Ê rastî dî min ew dê teqrîrek xwendinî ku Papa yanî wek bêjin di kelîma xwe de yê diyar kirî ku ev tişta yanî nerazîbûna xwe diyar kir ev tişta vê nemînit û û tu zanî wek mujtema'a mujtemekê ya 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 meselen dibêjin ya selam in em dea azadiyê dikin pitir ne ku em mujtemekê yanî yanî ya şerker in ya diyê Bes ev tenê têra heye? Kî de fe'len têra nîne bes tu zanî eveş lepê me derkevitin yanî heta tesrîha wî de gotî diyar kir ku em di muwaceha DAIŞ'ê kin bi quwwet selam yanî me pitir ji vê tiştê nîne em di bi azadî û ahînê di pitir muwaceha de wana kin ne bi çek û sîlah. Belê yanî em bijîn dê bi tenê ev e bîtin û ev heta vê gavê bi tenê ev e hatê dîtin. Mamosta derkeftina bira Mesîhiya li parêzgeha Mîsel tu dibînî giyanê pêk ve jiyanê maye yan ne? Bi rastî dîf yanî wekî dibêjin em çûne Erdil waqi. Erdil waqi û me dîtin û me gelek rastî me gelek Xêzanê me dîtin ew ji wê re hatin. Bi rayê min ev pêkvejiyan ya kêm bû gelek yanî heta ku yanî gelek xelkê me dibiştin yanî ji girdê wextê erzaq û ewdî jê qeta kirin ku ev e Nasraniye ya Mesîhî ye paşê bû mesela ratibû ewdî heta xwe li guheştê ku gelek xelkê me daçine dikanekê kirin tiştekê kirin da bêjinê Tu Mesîhe bo te nafiroşin. Yanî ev pêkvejiyan ev ji cîranê hatî. Ev axiftina ji cîranê wan e ew ê teweqe jê nedikirin. Bes paş ev e kî de bin zarfekî ye, bin wez'ekê ye. Ku neşêtin îhtîmala teamulê gel vî kesê biket çunku ew jî îhtîmala yê muhedded e yan îhtîmaleka dî heye ku ev kese îhtîmaleka mezin yê li gel wan e. Û tu zanî yanî li Mîsil bi xwe wek xelk û me bi xwe yê têkeliya Mîsilê kir çunku ez wextê telebe bim li wêrê 2003 2004 yanî yê wekî dibêjin yê berhem in bo van mesele toza. Yanî zî bi zî berhev in bo van mesele yanî zî bi zî çine gelek van arêşa. Belê mamosta em bêjîn dema destpêkê DAIŞ hatiye et nava Mîsil de çi tiştê wisa rî neda ku em bêjîn êkî bi xurtî bîn te serekekê yan kete derê û destpêkê çi kêşa wisa jî nebû ku bira mesîhî yan em bêjîn ayînê xwe pêlîtin yan cizyê bide te yan heker nebê tu derkevî bi xwe sehke erekekê. Boçî ev helwîstê DAIŞ wisa em bêjîn piştî borîna heyvekê yan pitir ji heyvekê heyv û nîveka Ev wez'e piştî hingî dirust bû. Keke berez tu mutabe'e bike wextê wez'ê Sûriya. Teqrîben ez gelek muşabih dikem wez'ê Sûriya. Yani Sûriya ji bidayeta hat ku em thuwar in, wek thuwar hatin dê yani Sûriye diparêzin ji bin lepit sulta merkezî ya Sûriya û piştî hingî ev thuwara ma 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 heta tehwîl bûbû ew dî. Ji wes'ê me jî li Mîsil welê hatî. Hatin bi navê Thuwar em dê parêzê ji nîzamê îhtîmalê Şîe û ew dî û em dê pitir meselen xizmet û pitir ew dî dê dene xelkê xwe li vêrê. Piştî hingî yenî siyaseta xwe bedil ketin. Yenî ev bi te teqrîben menhecekê thabitî yê wadih bû van kesa. Yani thuwar tehwîl bûn bûn enaseret irhab û enaseret fikr yani wek dibêjin fikrê tekfîriyê ser yê hemil kirin hamilî fikrê tefkîrê. Yani فعلا ev kese yani wek dibêjin kende kes hendî vira ew kontrola va va ameliyata xirab. Belê mamosta. Bizava Demokratiya Aşûrî em bêjin mezintirîn hizba Aşûriye li Iraqê. Te çi agehdarî ser, em bêjîn, pêngavên wa, boçûnên wa, hewlên wa bo çareserkirina vê kêşeyê yan em bêjîn mezintir nebûna vê kêşeyê, çi pêngavek havêtîne havêtin? Bi rastî em jî gel hindê bûn ku me îşaret pê dayî. Mewqifê herekê û pitir ew ya serekî bû ku domînkirina parêzgeha Deştî Nîna ku ev e cuzekî yan parçekê ji vî çareserkirinê ye rastî yanî ku ew heba îhtîmal ev tişte pêde nedibî. Ya mesela di wê ku em bûne erd waqe yanî nûke de wek hereka aşûrî birêkit leqet xwe xira yanî ji roja ewilî ew leqa bizava aşûrî ji roja ewilî teqrîben şiyan ev xelke Cih dest cihekê bo destnîşan dikin û gel tertîbekê gel meselen veguhastina mesele zadî û awdî û tu zanî ev xelkê me wextê hatî xwe dînarek vê nebûn de samonek pê bikirin. Bes birine ev cih ev li canê xêrxwazî meselen wek lijne xêrxwazî ya Aşûrî pitir rolê xwe dît û ew pitir de'me van van xêzana hate kirin birêka birêka wan û birêka bizava Aşûriya Demokratî. Her wisa yanî pêngavê masterê dan li Bexda taban birêka nînerê me ew jî wezîrê Sergun Lazar ku şiyan 500 milyar dînar terxan ken bo wez'ê Mîsil û û Enbar taban ew jî girêdaye vê wez'ê. Ev ev meblexe bête terxankirin bo van bêjin em birdeder yanî nazih derbeder qeza ev nazihe teqrîben yanî tu zanî ev ev arêşaya Bexda û Hevlêrê yanî zîterwîn zîterîn wext negehiştin ev ev pare bes ji min ve bû birêka Awqafa Diyaneta Awqafet Mesîhî. Mefrûze heta pêşembe bigehin û bête tewzîhkirin jî yan bête veguhastin bo xelkê me jî li vêrê her aîle serê aîlekê vêt milyon dînar bo te terxankirin. Zor can. Mamosta bira derbêjin te hîç wext nema lê tenê ez dê yek pisyar ji cenabê te kem heger kurdî bersiv ser bide dan em bêjîn tu dibînî ku dê ev em bêjîn awarebûna bira mesîhiya hosa bi vî hecmê mezin tu bêjî dê vekêşîtin Yan dê bi zûtirîn wext ev e çareser bîtin û ev e kêşeka demkî ye ya wextî ye. Bawer bike wekî me sohbetê pê kirî ev e ji 2003 em dibêjin dunuke xilas bi dunuke tenahî bi dunuke xweş bitin her Bes vê gavê dest pê kir û diyar bû. Tu bijî dê zî çareser bît yan wekî 2003 dê dest pê ket. Dê dest pê ket yanî emeliyê zid emeliyê qeyran dî qeyranê têtin. Yanî dibêjin em çaverê ne ku helekê siyasî helekê ew dî bû bête dîtin û ser hindê re jî vêt ev xelke ji bîr nekin. Ev xelke vê ji bîr nekin û wekî dibêjin çimku şeûbit esîl e lê rastî û xelkekî li vîrê ev e hezara salan e ji bîrê ne. Vê û ev rêkxirawit yê nîv dewletî jî yenî vê çareserek bi wan e jî bibînin çimku ev mesele hicre Di xelkê me de peyda bû ev tişte jî teqrîben zor zor yê ne baş e bo me çunku firaxa yan xalîkirina vê welatê vê neteweyê yan ji vê adiyê ev bi me karîse ye. Belê. Mamosta Lênûs Odîso Odîşo endamê Civata Parêzgeha Dihokê zor zor spas bo te ku te ev bike mêvan bû gel me te em mezin kirîn vê mêvandariyê. Zor spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Ebrûke ji bername hewe ya rojane êvara Badînan. Heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin hemî demên me û yên hewe xêr û xweşî bin bi xatira we.